êriş û bûyerên nexweş peyda dibin. Ji raya giştiya Kurd li hemberî kiryarên PKK yên li ser Herêma Kurdistanê bertek berdewam in. Li Diyarbekirê li ser navê 400 siyasetmedar, rewşenbîr û nûnerên sazî û rêxistinên civakî yên sivîl daxuyaniyeke hevpar hat ragihandin. Di daxuyaniyê de bang li hêzên PKK tê kirin ku bila keyfa dijminên Kurdan li xwe neynin. Şîrûvekarê siyasî Yusuf Aydın got, tûşek tê de tuneye ku êriş û şerên bi vî rengî dê zirareke mezin bide doza rewa ya miletê Kurd û destkeftinên me yên netewî yên li başûrê Kurdistanê. غلط تفهم کردن نه شر PKK و PDK'yi ev şer PKK hemberi başure Kürdistan'ı statiya ve tekbirina statiya ve tekbirina parlamenta ve hükümeta ve serokatiya ve meşruiyeta ve jo ortaya rak vay erişnatini ser başure Kürdistan'ı. 20 milyon Kurdê Bakur em dixwazin bê helwesta xwe bi we re parve bikin. Di daxuyaniyê de hat gotin ku êriş û şerên bi vî rengî ne tenê rîskeke li ser destkeftinên başûrê Kurdistanê. Her wiha li parçeyê din ên Kurdistanê jî dê bibe sebeba birînên kûr. Ên ku dermankirina wan dê gelekê zehmet be. Şîrûvekara siyasî Zînedîn Çer jî got li Herêma Kurdistanê îradeyeke meşrû heye û divê her kes rêzê li vê îradeyê bigire. قطعا نای قبول کردن اویریش حرامه گناه دستکفتی باشوری کردستان خیالا 100 ساله بو بدلان گرام بون لینها کجالی کردا و ایریش ببه ev تمامی کردا قبول نکوینا نه تنی اس دوی کو دمل دست دوجوی کاری قریج بیبردان دستی قریج نواندر که و رزیل دستکفتیان بگره yani ne kabul kirin ev êriş. Di dawiya daxuyaniyê de gotinên Serok Mesûd Barzanî yên ku gotibû divê em şerê birakujiyê wekî kareke heram bizanibin hat bilêvkirin û hat gotin ku PKK divê vê nêrîn û gotara birêz Serok Mesûd Barzanî bihişmendiyeke berpirsyarane û bawekê çêker binirxîne û divê xwe ji helwestekê ku dê bibe sebeba têkçûna aramiya Herêma Kurdistanê dûr bixe. Siyasetmedar û rewşenbîran gotin ku ji bo nexweşî û êşên nû rûnedin divê raya giştiya welatperwer a Kurd dezgehên sivîl û aktûrên siyasî yên Kurd bi hevdû re helwesteke bigirin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.